Ji bo em sirincê danin ser rewş û derdê van pîr û kalên ku di Sûriya de yan di gelek cihên dî de dimînin dema ku zarokên wan ji ber şer û xirabiya jiyanê rû dikin welatên dî bi taybet jî Ewropa em hinekê sirincê ra bêxin ser jiyana wan. Niha birêz Yûsif Ehmed civaknas ji Amûdê bi me re ye. Kekî Yûsif gelekî spas ji bo demê we me raport dît. Yanî mixabin helbete ne bi tenê li Sûriya yan li Bakur û Rojhilatê Sûriya gelek welatên dî cihên dî dema şer tê de çêdibin xort derdikevin pîr û kal dimînin. Yanî ew pirsgirêkên civakî ku raportê behs kiriye gelek in. Çi ne ji encamê ku ew ew pîr û kal bi tenê dimînin di wê herêmê de? Spas keko merheba spas dikim. Aliyê penaberiyê lê dinarin wek biryarek her kes li halê xwe ji xwe re digire em nikarin bê şaş ya na ciwan çûn hinek jê ji ber rewşa aborî çûn hinek jê çûn belkî gef li ser wan hebûn ji alîna bi dû xwe de dê û bav hiştin berê pêşî me digot Yek ji malê her re derkeve û alîkariya malê bike ne tişkî şaş e. Îro me rotina re rewş bi piranî xort çûn, ciwan çûn. Ji ber vê yekê em dibê yek ji wan li vir be, li cem îxtiyara wê baş be. Aliyê madî baş îcabî çûn lê aliyê derûnî, aliyê civakî ew tehde li van îxtiyara hat. Dixwazim bêjim dema Yardene mero dibîne dema defnê em ê bêjin û dever piraniya wê em ê bê misilman lê hene dema defnê mero hazir dibe çê bûyî evaya ino te dî misilman dibe yekî muherrem yekî ji mervê jina ku wefat bûye dêr derbas bi gorê carna tune tê tê bibîne dibê em xortê li wir giş wê bê dayika me ye xaltîka me ye pêr derbas bin. Te'dak zor li van kesatê bi rastî ev ê giptena xwe dimîne. Mesela derûnî kî dikare alîkariya wan bike? Em dizanin yanî yek dema xweştiviyekî her kesî dûr bikeve heta bi xweşî û bi nexweşî jî ne baş e, ne xweş e yanî kes yanî kêşên derûnî jê re çêdibin, bîriya kes û karê xwe dike wî kesî dike. Yanî kî dikare alîkariya wan kesa bike ku meselên tûşî yan rastî nexweşiyên derûnî dibin? Hasta vaya pêşî em ji bîr nekin alavên çêbûne dema berê tune îro wats li mala gişa heye dema yek bi herro bi rojane bi dê û bavê xwe re bi îxtiyara re biştexil gelkî alîkar e vaya ne wek berê bi meha hevdû nedîtin ya mektûb ja vir dişandin dûr bû telefon îro ro deng û wêne sûret heye karin hevdû bîn ev gelkî alîkar e bi rastî di vê nade. A de ew kesê dora îxtiyara mayî çi merva bi, çi dosta bi, çi cîrana bi. Dema ew têkilî xurt bin, çûn û hatin bi ser hev de hebe, wê ev jî alîkar dike. Ev em ê bê ziyaratê gi salê carkê di dua hinek jê dadikevin dê û bavê xwe dibînin tên welat. Ev jî alîkar e gi gi wê dema dirêj qut bikin, her sê meha hinek tê, şeş meha hinek salê carkê. Ev jî alîkar e bi wan re gi di dê û bav dibînin ne bi tenê ne, a di diteminin û dilê wan dikeve cî li ser zarê wan. Bibînin gi geş in û siheta wan wan ew jî alîkariyê dikin. Belê û mesela parey jî belkî mesela diravî jî darayî jî belkî gelekî alîkar in. Em dizanin her kes Wekû min mecbûrî hindiyê ku dê û bavên xwe xweyî bike dimîne. Lê mesela Kak Yûsif xweyîkirin yan çavdêrîkirina wan kesên bi emir, bi temen li tevaya cîhanê heye li welatên pêşketî heta radeyekê baş e lê dîsan jî barekî giran e li ser dewletê. Em nizanin heta çi radeyê Rêveberiya Xweser alîkar e di vê de û çendî îmkanê wan hebin ku çavê wan li xelkê be, ew xelkên bi temen niha li wir mane. Rastî xelkê gimanê em karin bikin du beş. Beşek jê heye yani hîn li ser xwe ne 60 70 salî ve ser xwe ne û zarê wan çûne pera ji wan re dişînin. Alîkariya deverê bi rastî maye yani beşê pir taybet van sê salê dawî alîkariya gi xelkê me ji derve bi ehlê xwe re dikin. Ji warê aborî em dibêjin mesela pera. Lê di vir de em bên wek dûr musinîn jê re dibêjin cem me ew malê îxtiyara bê û çê bi evaya wê zehmet bi jimar gelkî pir bi rastî a di dua ew nebûyî çand li cem me hîn çanda fedî û eyb û dê û bavê xwe avêt evaya tune li deverê tune belkî zirûf çêkin wek her tiştî lê ana hîn jî ew mesela eybê a dê û bavê xwe avêtî a wan xwedî nake a Belkî bi bedîlê wê ino zarê wan ino hinka hinek hale wilo hene ji wan re bigirin li vir xizmeta wan bikin. Lê herin li li malên taybet ya hikûmet wan xwedî bike ez bêm ne giyayê wê astê û gelkî berfireh ye zehmet e ne yeqîn e imkan hebe. Lê ji bilî ku bibin mala taybet ê kesên ku pîr û kal in dîsan desthilatdar dikarin alîkariya diravî bi wan re bikin eger nebin wan mala jî. Heta çendî Rêveberiya Xweser dikare wê daxwazî yan wê alîkariyê ji civaka nêvneteweyî bixwaze ji bo wan kesan bikin bi kêseka taybet ku jimara wan kesan bilind e, hewceyê alîkariyê ne. Belê, wek me got du beş in, beşek ser xwe yê, beşek îxtiyar bûyê gelkî û belkî ne her kes zarê wan, piraniya xorta û ciwana derketine lê ne her mal kesên wan ji derve hene pera bişînin, rewşa wan xerab heye. Di vir de ew rêveberî wexta bixwaze pêşî divê bijimêre çil cem heye ê halatê gi nikarin xwe xwedî bikin, alîkariya wan bike ya wek te kerem kir mesele ji ji munezemata ji heyatên bilind ê navnetewî bixwaze. A pir zehmettir ke ku bêtir belkî ew kesê bi tena xwe dimîne. Yanî îro îxtiyar zilam û jin dimînin li li vê de. Dema a hîn zehmettir a gi yek ji wan bi tena xwe bimîne, hala wefatê çê bi, jiyana xwe ji dest da yekî ji wan ê di pir zehmetiyê dikişîne. Li li vir belkî em em bêjin malên jê ne xortek tenê çûyî, gelek çûn û ev rewşî heyî li cem me. Hinek vegeriyan ji bo dê bavê xwe. Yanî di do sê çar ji derve in, yek ji wan vegeriyaye ji bo dê û bavê xwe li wan miqate be. Ne her tişt pere ye ino wella hikûmet bide ya ne her tişt pere ye ino zarê wan pera ji wan bişînin. Belkî ew hestê wan î bi tenabûnê, ew xemgîniyak tê de bêtir hewcedar in ki zarê xwe bibînin yan bi wan re bijîn. Bêguman. Birêz Yûsif Ehmed, civaknas ji Amûdê bi me re bû. Gelekî spas. Spas keko.